Likahatxaneya Semmolê terora zabıtan pêkat. Ekibên zabıtaya şaradariya Kahatxaneyê li ser kuçeyê dît ku xortek meywe difroşe û xwestin müdaxele bikin. Ekibên zabıtayê dest dan ser qasên meyweyan û di navbera xort û zabıtayan de pevçûn derket. Hatî dakirin ku di vê demê de zabıtayek bi ên avêtî xortê meyve difroşe û xort qaseyê xwe girtî û reviyayî. Di gel vê yekê zabıta gihaştî xort û bi xotik û peynan lê xisiye. Wan deman ji teref hemwelatiyakî ve hat qeyd kirin û wiha qeydê Qemereyê bû. Gelo vî xortî çi kiribû vî zabitayê êrişî wî dike. Li dijî bêrêtî û kesên dewlemendan bêdeng dimînin. Li hemberî feqîr û jaran jî dibin şêr û piling. Di dîmenan de jî tê xuya kirin ku zabita xor daye ber sîlan û van dîmenan li ser medya civakî bi lez belav bû. Krîza aboriyê her ku diçe kur ve diçe û di van rojan de xortekî ji bo debara xwe bike di kuçeyan da mêva difroşe lêxistinê dixwe. Ev yek jî bû sebeba bertek û nerazîbûnan. Piştî bûyera Siqanlal derbarê mijarê de serokê şaredariya Kahatxaneyê Mevlût Öztekin daxuyanî da û ragihan ku zabita ji kar hatiye avêtin.